نهاجی ئەمێ نویسا فەهیم ışık binin ser ekranên ve fehim ışık jî dibe êdî hildiweşin. Yek peyv hildiweşin. Belê hildiweşin. Sedem eşkereye siyaseta nijadperest, siyaseta yek millet, yek al, yek ziman, yek devlet sedema hilweşîna wan e. Ji roja ewil heta niha dev ji siyaseta xwe ya qirêj bernedan. Êrişê hemû gel û baweriyan kirin. Di 1915 de qira Ermenî û Suryaniyan anîn bi milyonan Ermenî û Suryanî qetil kirin. Piştî komara xwe damezrandin ev car dest avêtin bermayiyên din. Di 1924 de dawî li nasturiyên Colemêrgê anîn. Îro li Colemêrgê yek nasturî nemaye. Ji 1925 heta niha jî dixwazin qira Kurdan bînin. Lê ser neketin Kurd berxwedan, berdêlek girandan sed hezaran Kurd hatin qetil kirin. Lê dev ji doza xwe bernedan. Her ku hatin qetil kirin ji nû ve ajdan. Darbe bi ser darbe çêkirin, dîsa bi ser neketin. Di nodî de qaşo sîstema sivîl hebû. Lê bi hezaran rewşenbîr rojnamevan siyasetmedarên Kurd li kolanan qetil kirin. Çi kirin? Pêşî li Kurdan hat girtin. Hin heyaman benda li ser civatê sist kirin. Lê her ku qewî bûn ji nû ve dest bi zilma xwe kirin. Destpêka hatina Erdogan heyama wan ê sistbûnê bû. Ew jî zêde neborî. Piştî xwe qewî kir, siyaseta nijadperest û xwînavî careke din da destpêkirin. Ji sala 2015 heta niha jî siyaseta herî xwînavî û qirêj li dijî gelê Kurd bikartîne. Ew jî serneket, Erdogan jî têk çû. Niha dora hilweşînê hatiye Erdoganê faşîst û sîstemawî. Belê, piştî Erdogan mümkün e ku heyamek nû ya sistiyê dest pê bike, lê ji bo çareseriyek esasî naxwazin gaveke mayînde biavêjin. Ancak Kurd êdî ne Kurdên berê ne. Hêzên esasî yê rojhilata navînin divê herkes bizanibe heta ku ev rastiya Kurda neyê dîtin û Kurd nebin şirîkê çareseriyê tu çareserî çênabe. Yek astengiyek Kurda heye ne bihevre. Nakokiyên xwe yên navxweyî çareser nekirine. Yegrêziya Kurda hem berpirsyariya partî û rêxistinên Kurda ye, hem jî berpirsyariya gelê Kurd û dostên Kurda ye. Belê, Kurd hemû yek deng, yek nêrîn nabin. Lê dikarin ji bo berjewendiya xwe, ji bo berjewendiya herêmê, ji bo çareseriyek mayînde li ser esasên müşterek bihevre tev bigerin. Yên desthilatdar hildiweşin, têk diçin. Divê Kurd û azadîxwazên herêmê, aştîxwaz û demokratên rojhilata navîn ji vê hilweşîn û têkçûna desthilatdarên faşîst sûd werbigirin. Careke din rê nedin hovan.